Xalê Şerîf na تصوير Mersûmê sêzdeha de ê ku derketî zimanê Kurdî zimanekî netewî ye. Li gor wî mersûmî ji xwe wî heqî rast e nadê û li ser qarma li ser muessesatê dewletê were avakirin yanî nivîsandin. Lê kar û xebat û mafê zimanê Kurdî di Sûrî de divê zimanekî fermî bê, ne bes netewî bê, gereke zimanê dewletê dûa bê li gorî hebûna Kurdî di Sûrî de. Ev kar û xebateke siyasî jêr divê, ne hema bi pêşandanekê yan bi hilkirina qarmekê li cihekî yan li muesseseke dewletê bê. Ev kar û xebateke milet tev de divê pê re bê, divê hereka siyasî Kurdî pê re bê, divê munezematê mujtema medenî pê re bên. Ji ber ziman nasnama her her welatparêzekî divê Sûrî de ye yanî. Pêşengtiya gelê Kurd her li pêş e. Ji bo vê yekê heya niha bi vê rengî. Cîhanê de bernedin ku helbestek li ser tune be. Bêguman her bijî ji te re dixwaze. Zimanê Kurdî destpêkê ji bo me Kurdan û ji herêma me Rojava em jiyan ji xwe re dibînin. Bê zimanê Kurdî em his dikin ku hinasa me, nefesa me tune ye. Ji bo wê jî zimanê Kurdî di Rojava de bi taybet gihîştî astekî gelekî bilind ji salên yekê ê xwendinê de ta zanîngeh ya jî em bêjin zanko zimanê Kurdî tê xwendin û tê perwerde pê tê dayîn. Ji bo wê jî em daxwaza me hîn em vî zimanî kûr bikin û em karibin di demên pêş de bikine zimanekî ku berê cîhanî ye hîn di cîhana me ya a fereh de roleke mezin hebe. Ew rewşenbîrtiya di nav Kurda de ew çîrok û serpêhatiyên Kurdan em dixwazin ne tenê di nav me de bimînê bigihêjê astekî cîhanî û ev ziman yanî hêjayê mirov ji bo wê xebatê bike zimanekî fereh e, zimanekî mifredat yan jî em bibêjin gotinên xwe gelek in û ji bo wê jî ev qirara a ku Şamê derketî a sêzdan ji bo zimanê kurdî em dixwazin vê derfetê hîn baştir bişuxilînin. Û em çiqas astengî werin pêşiya me jî em wa astengiyana nas nakin û em dixwazin gavên baştir ji bo zimanê kurdî bixwînin, binivîsînin û bidine xwendin û bidine nivîsandin. Em vî rengî gavê bavêjin. Were xwestin ne tenê rêze çalakiyên wêjeyî, çi were xwestin em hazir in, em amade in jî. Ser çavan pelê de diyar û wek tê zanîn em jî wek helbestvanên civakê Rojavayê. Spas ji bo Bûyer FM. Cihê serbilindiyê rastî jî û çiqas çalakî çêdibin ji wan derbas nabe, keda wan gelek pêroz e. Bi heyva Golanê heyva zimanê kurdî tê naskirin, bi heyva şehîdan tê naskirin, bi heyva neteweyî û welatparêziyê tê naskirin. Lê taybet mijara me ziman e. Ziman yek taybetmendiyên sereke û stûnê sereke yê welatparêziyê ye. Yê hezkirina axê ye, yê hezkirina welat e. Kesên ku bê ziman bê welat e. Kesên ku zimanê xwe nizanibe welatparêziya wan di gumanê de ye. Ji bo vê jî di vê heyvê de gelek çalakî di derbarê ziman ji bo zimanê kurdî gelek pêş dikevin. Ev jî dihêle ku roj bê teqlekirin. Yanî roj teqle bibe, bi rengekî xweşik û riyekî nû vebe. Tevî ku niha li Rojavayê Kurdistanê gelek hewldanên mezin çêdibin ku ev ziman carek din bê qedexekirin. Wek ku bi sedsalan qedexe kirine. Lê ev ziman nayê qedexekirin ji ber ku tîpê wê xwespartiye dîrokekî dem dirêj, xwespartiye Dicle, xwespartiye Çemê Firatê, xwespartiye Zagrosan. Ji bona vê jî ev tîpên kurdî her bi bi xwîna van şehîdan hatiye ristin û Kesek nikane qedexe bike. Tevî ku niha rastî jî mersûm jî derket derbarê vê de, lê dîsa jî hewldan hene ku ev ziman bibe zimanekî ne fermî. Lê em dibêjin ev ziman zimanê me ye, hebûna me ye, nasnama me ye û tu carî ne tê paşguhkirin û ne jî tê qedexekirin. Di seranserê dîroka Kurdistanê de jî. Ez ne şaş bim berî saetekê mehrecan çandî bi. 15 Gulanê nêzîk dibe, cejna zimanê kurdî li hemû tevahî cîhanê pîroz dikim. Ji bilî wilo jî rastî zimanê kurdî nasnama me ye wek kurd. Yanî ji xwe qedexeyî ku zimanê kurdî em pê neaxivin. Tiştekî ji xwe em bêjin wek gelê kurd heger zimanê me tune be nasnama me tune ye û em bêjin di aliyê wêjeyê de û helbest û em bêjin çand û folklorê kurdî heger em kurdî jiyan nekin Ew wata zimanê me wê herî yanî ziman jî tê em bêjin gerek em wek gelê kurd li zimanê xwe pir miqate bin em pir yanî ez gorî ez dibînim gerek zimanê kurdî tiştekî pir esasî bi jiyana mirovekî kurd de ji ber ku zimanê kurdî nasnama me ye çanda me ye hebûna me ye. Ji bilî wilo jî em qebûl nakin ku zimanê me bê qedexekirin. Ji ber ku ji mafê me yê wek gelê Kurd em zimanê Kurdî biaxivin. Ji bilî wilo jî rastî heger mirov Kurdî jiyan neke, mirov Kurdî neaxive, mirov Kurdî nejî ew tiştekî wê hebûna me tune bike. Ji bo em bêjin mafê me destûra Sûriyê de bê misogerkirin, gerek em baş li zimanê xwe û nasnama xwe yê kurdî miqate bin û gerek em pir pir wê em bêjin em bêjin wê biparêzin ji ber ku tiştekî pir Girîng e, tiştekî pir cuda ye, gerek em wê tiştî fêm bikin, heta astekê jî zimanê me here yan jî mafê me destûrê tune bo gelê Kurd yanî hebûna me tune ye, gerek em wek gelê Kurd yanî em pir zimanê xwe biparêzin, pir çanda xwe biparêzin, pir folklorê xwe biparêzin, gerek em bigihên wê astê, wê hişmendiyê em çawa Wî zimanî biparêzin, em çawa lê xwedî derkevin. Wekî din jî em dixwazin teban zimanê kurdî çandê me ye, zimanê kurdî seqafetê me ye, zimanê kurdî em em vê re diişin û bi me re diişê ew zimanê kurdî ew dêlê Nasnameyê me ye û xasan te dît çalakî me di bin şîarê, di bin dirûşmeyê zimanê me, mafê me yê rewa ye. Wekî din jî em dixwazin ê bi zimanê kurdî were îtîrafkirin di destûrê û tiştek resmî bi di destûrê de bi zimanê kurdî were îtîrafkirin. Ev daxwazê me ye û daxwazê her kesî ye. Te dît xasan vê mehê jî 15 Gulanê fe hemî çalakî ji bo vê tên lidarxistin. Lêkolîn û tezên derçûnî.